Partiya Demokrasî û Hekeviyê Dem Partî ji bo xelkên Kurd ji naveroka proseya aştî û çareseriyê haydar bibin û di derbarê peyama rêberê PKK Abdullah Öcalan da pêzanînek xurt çê bibe dê li sed û yek navendan dakevin qadê û civînên bi gel re li dar bixin. Ya ev civîn û zanin ku gel me wextê bangewazî hat kirin gelek tişt serê me da jî gel da jî belkî hêrûnen işte be em li wê derê nîqaş bikin û em mêzekin ka me çiqa jê fehm kiriye ya jî me çiqa jê fehm nekiriye li ser wî em van civîna dikin ez bawerim gel fehm kiriye belkî em herin jî gel fehm bikin yani ji ber wî hawî jî bingeha civînê me evin. Civîn dê piştî çalakiyên heştê adarê roja cîhanî ya jinên ketkar bi sernava hevdîtinên bi gel re ya banga aştî û civaka demokratîk werin birêve birin. Ji ber ku em bêjin naveroka banga Birêz Öcalan hinekî em bêjin çapemeniyê da bi şaşîtî din naskirine naveroka wî bi hawakî dinê dixwazin bidin famkirinê em zî ji bo ku em bêjin naveroka wî bi rastî bi gelê xwe re parve bikin û rastiyê wî çi ye em ji ber wî em ê van civîna li dar bixin û herkes zanbekî di naveroka wî da ji bo gelê Kurd re çitîne ji bo gelê Kurd re çitîne ji bo gelê Bindas re çitîne wê herkes daha zêde fam bike li gora wî em bêjin nêzîkatiya wî û em bêjin gora wî destekdayîna wî ê berdewam be. Di civînan da hevserok parlamenter û nûnerên rêxistinên dem û DBP'yê beşdar bin û dê ji welatiyan ji bo proseya dimeşe piştgirî were xwestin. Gerek toplum bizanibe tev. Bir halkı gerek zanibe. Yani zanibe ku ve mesela ve çözümü ve süreci ku rastline ve her seri nere seri. Tabi. Yani dünyada gerek kapandı ne be yani rastı be. Bu toplantı faydalı ne? Emci içeriği ne falan bakın bizani ona göre emci Kürt olarak katkı sunmuş bakın teşkikanın ve vatandaş olarak ne var ha? پر خوشه ام تخوازن کو ام دوام که ام تخوازن آشتی بی ام تخوازن barış وره halk körçi txwaze bremin körçi txwaze çaveki txwaze emci barışı aşitiye txwaze Di gorî çavkaniyên Dem Partiyê çalakiyên Newrozê jî dê îsal veguherindana sîna proseya aştî û çareseriyê. Abdülselam Akıncı Ruda, Ahmet